Desteya Rêveberên Xwecihî û Jîngehê ya Herêma Cizîrê doh bi daxuyaniyekê çapemeniyê destpêkirina projeya kişandina avê ji gundewarê navçeya Amûdê ji bo bajarê Hesekê ragihand. Daxuyanî ji aliyê Hevserokê Desteya Rêveberên Xwecihî û Jîngehê ya Herêma Cizîrê Silêman Ereb ve hate xwendin û hate gotin, Ji dema dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê Serê Kaniyê di sala 2019 de dagir kirine, ava stasyona Elok li ser bajarê Hesekê qut kirine. Proje dê li ser çar pêvajoyan were pêkanîn. Rêveber pêvajoya yekem dê 20 bîr bi kûrahiya 500 metre bi hêza 150 metregap ya defişandina avê werin kolandin. Pêvajoya duyemîn çêkirina stasyoneke pompayî ku şeş pompên çikane bi defişandina 750 metregap, asansoreke bilindkirina avê bi dirêjahiya 80 metre û hawizekî berhevkirina avê bi hêza 5000 metregap dihewîne. Pêvajoya siyemîn bi hêza du mêga dê kehrebe ji stasyona Amûdê ji bo projeyê were kişandin. Pêvajoya çaremîn dê bi dirêjahiya 62 kîlometr û qalindbûna 800 milîmetr boriyên avê ji bo Hesekê werin kişandin. Li gorî Silêman Ereb lêçûna projeyê 18 milyon dolar e. 2019 ve hatiye birîn. Ev proje dîrasayê nêzî sal û nîvekê dest pê kirî, dîrasa tê xilas bûne ya dawî. Herî dawî ji bo Bakurrojhilatê Sûriyeyê tesdîqa vê dîrasê hat kirin. Rastî cara yekemîn e ku dîrasa bi vê mezinbûnê li Bakurrojhilatê Sûriyeyê çêdibe ji bo projeyeke wek projeya ava a Hesekê. Îhtiyaca ava Hesekê piştî 2019 piştî dagirkeriya a Elok av mesdara avê a wehîd ji bo bajarê Hesekê û Til Temir û ew mentiqa a girêdayî wê. Jixwe bedîl jêr tenê ê sarîcê ê ku ji mentiqa a Hemê ji av tanîn ji bo bajarê Hesekê. Pêwîst bû ku projeyek av vê bê dîtin bedîl ji bo ava a Elok ji bo bajarê Hesekê. Ev proje hanê dîresayê xilas bû. Em aneka destpêkirinê de nava mesela naval dibînin mesela bîra ewilî a tecrîbê hat kolan, bîra duyemîn em sibe dest bi bîrê dikin. Proje ji 20 bîra pêk tê. Xeta dex Ji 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 meheta dex a Google de tê hazirkirin. Ji Sinceqa Sedûn heta Hemê meheta dex a Hemê 62 kîlometre. Ji xwe texziya kehreba jî heye ew yanî projeyek li halê xwe yê ji ji Amûdê tê derbas dibe heta meheta a dex a vê de. Hazirkirina meheta dex li vê de yê û hewdê yê tecmî'ê. Proje ji çar meşrûa pêk tê. Ji ber haziriya a ku hatî kirin ku ev proje vê avahanê Yanî bedîl bi bi nefsa kemiya a ku ji ji Elok derbasî bajarê Hesekê dibû, eynî bi wê kemiya hanê gerek ji vê de jî derbas bibe heta bajarê Hesekê. Yekemîn projeyê bi rastî mezinbûna projeyê jî him ji alî teklîfa xwe madî 18 milyon dolar, him jî ji alî manewî de projeyek bi vî şiklê hanê ji bo milyon û nîvek însan, milyonek li bajarê Hesekê û Til Temir û ew gundê derdorî bajarê Hesekê ji bo milyon û nîvek însan dikaribe bi av bike, projeyek rêveberiya xweserî herî mezin û herî serkeftî.